Em weke Encûmena Kampa Qoştepe em hêvîna ji hemî xelkê me û xwediyê me di Kampa Qoştepe de îltîzamê bikin bi biryarê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet Wezareta Tendirustî ku ev biryarê ha hatine danîn ne ji bo ku astengî çêbin ji xelkê re bil'ekis ji bo ku xelk xwe biparêzin û nehêlin ev nexweşiya hanê di nav xelkê de belav bê û wek ku daxwaza me ji xelkê me tev da û em jî wek encûman di nav de her kesek şuxilî wî na ne derûrî bê ji derveyî kampê neçê û yê ku derket ser şuxilê xwe û ser derket ser karê xwe jî îltîzam bikê bi danîna kemamê û qeraratê ku wezareta siha derxistî. Daxwaza me ji xelkê me tev de îltîzamê bi ve biryara bikin ji ber bi rastî ev nexweşî nexweşîka xirab e wa weke ku her kes dibînê li cîhanê tev de belav bûye û di nav de jî Herêma Kurdistanê rojana bi sedê kesa xelk bi vê nexweşiyê dikevin. Bi vê îltîzama hanê û xwedê bi ve biryara bikin ne xwe tenê pê diparêzin, xwe pê diparêzin, zarokê xwe pê diparêzin, xwediyê xwe, ehlê kampê tev de em heme bi hevdû re arîkar bin ji bo bi silametî ev merhele derbas bibê.